Sibawa bi xêr guhdarên Hêvî FM'î hêja û delal. Ez Neda Brahîm bi we re me di xelekek nû ji koşeya nûjdar de. Guhdarên hêja mijara me îro li ser nexweşiyên kolon e. Ji ber vê yekê bi me re ya Doktor Nûrî Kalê wê ji me re biaxive ser vê nexweşiyê û hin agahiyên bêhtir bide xuyanîkirin. Ez Doktor Nûrî Kalê me, pisporê nexweşiya daxilî û hedmî li Qamişlo. Mijara me îro li ser kolon, ser teheyuc kolon, ser esebê kolon wek te dî kurmancî dibêjin esebê kolon nahiya şe'bî. Eseb il kolon nexweşiyek pir belav e û nexweşiyek pir wek gotî cumhorê wê pir in, zêdeyê mirov bi sewirê lê hene. Sedemê wê ê sereke qehr, stres. Bêje teban we ma edrake ma stres. Yanî her yekî esbabê qehrê li cem wî hene, baş qe ne ji êdî. Yanî hinek jê zirûfê wî ê aîlî ne, hinek zirûfê madî ne, hinek jê zirûfê hicra ne aîle kes tune, hinek jê şehîdê wa hene, hinek jê wek got musîbetê wa hene, hinek jê zirûf pir in û mutnewî in mirov nikare her tiştî bêje. Lê wek me got serê sedemê tehîc il kolon an eseb il kolon tê zirûfê nefsî, zirûfê wek gotî înzîac û qehr li cem însanan. Paşqe tê hinek enwaê xwarinê. Ev xwarinê mesen wilo gelkî tewabil û tûj. Tedî lehca şe'bî wilo muecceq ew dibên. Hinek jê beqoliyat kolonê wa li ser gazata gelkî çêdike. Bes em dikarin bêjin tarîfa wê ino parçek ji kolon. Kolon dirêj e. Parçek ji kolon ji nişkî va dikeve teheyucê, dikeve heyecanê. Wextê dikeve heyecanê ew parçê dî pê re ew jî hereka wa hinkî wilo dixerbite. Eradê wê dibin çi wek zik wilo mezin dibe, gazat çêdibin, qurqur çêdibe, carna jê wilo qonin çêdibin, însan wilo mirtah nabe heya derkeve ji derva te dî piçikî wilo hinkî reyihî. Îzan eradê wê jî pir in wek gazat in, qurqur e meselen wek gotî hin qolinc in, carna hinek jê qebit çêdibe, carna hinek jê wek gotî ishal çêdibe. Eradê wê teban lê ino erdiya wê erdiya wek gotî wek nefsî ye û qehr û esbabê nefsî ne. Carna jê eseb il kolon tavêjî sîngê. Ên dilê wa wilo dixume meselan yan mesela sînga wa tê şi dibêjin qê nexweşî dil bi waran e. Carna jî serê wa tê şi dibêjin qê meselan mişkilek bi ware mefasilê wa tê şin yanî her dilê cismê wa tib de wilo xirab e û şehiya wa kêm e lê no esbabê wê esbabê nefsî ne. Gelek cara teban esebê kolon tê muterafiq bi şeqîqa ra carna tê bi nexweşîn dî ra jî. Îlaca wê ez dikarim bêjim teban bihtirîn distê însan de ke şexs pê mirov ew xwe bikarê hinkî îrada xwe xurt bike, bikarê wek gotî teqebul bike zirûfê xwe, tekeyuf bike bi zirûfê xwe yê nefsî re ne îstîslam bibe ev yek. A di dua jî hinek mualacat in hene mulettif in û a sisiya jî hinek wek gotî xwarinê wilo gelkî mutehem heyecana kolon zêde dikin mirov hinkî dûrî wa bikeve qedr el îmkan û saeta we xweş.